Selam aleykum hevalno ez Mûrad. Ez jî Meryem. Ez jî Mîrza. Me xwest îro derheqê baweriyê de axretê de hinek gotin pêşan bêjin kam dest pê bikin. Pira selatê wek derzî Saleh di ser ra bezî Faziq ji çogan lerizî. Çor ji cennetê ye. Gavek ji dunê re yek ji axretê re. Keda helal dibe mû naqete keda heram bibe werî jî diqete. Îman û guman li cem hev nabin. Îmana qewîn çêtir e ji malê şîrîn. Avahî nabe bê asas, mirov bê rojî û nimêj nabin xilas. Gotin li rû, guneh efû. Cinet û cehnemê di bin lingê dê û bavan de ye. Her kî ji dil ne bawer e, ne ji ometa pêxember e. Bê destmêj nabe li mêj. Ji şîrê helal çê dibe keçe delal. Li cehenemê agir tune, her kes agirê xwe ji vir dibe. Mikanê sewab e cinnet e. Mirî mel'ûn be telqîna mela bê feyde ye. Kesba helal ji karkeran re ava zelal. Erê ev vano gotinê me li vir xelas bû heta wîdeoke dinê emanetê Xweda bin.